Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar daye. Xêzanên şehîdan ya parçên erdê hatin. Zorbe wana parçe wergirtîne nû ke ew şehîdên şerê DAIŞ mayne. Me dest pê kiriye, me hemahengî heye li gel Rêveberiya Giştî ya Şehîdan. Lîstiyê li defa demê hûrbînî ser tête kirin û xilas bin. Her lîsteka bo me virêtiyen. Em erd ya amade ye ku em dabeş kein ser wana. Ev rike êk ji wa lîstê dixwe geştê me 26 parçên erdî bûn me ser xêzanê şehîda li vêrê wekîn amade bûn me ser wa dabeş kirin sinorê bajêrbaniya tenayî. Tebî li wê erdê xedemat nînin. Me hewl dayne daxwaz hatiye kirin şencumenî wezîran ku meblexek bête tahsîs kirin. Wa daxwaz me kiribû ku keşfa bû amade kirin. Me hatine amade kirin ew keşf. Çûn encûmenî wezîran înşallah dê razamendî ser hête kirin û hingî em dişên xedemat jî bibeyn ku her kesekî hez ket parça xwe ya erdî ava ket, şêt ava ket û îstîfadeyê lê biket. Heke em sehkeyne şehîdê şerê dijî DAIŞ teqrîben hemî li evro de bi dumahîk ên ji bilî şeş qit'ê dî jî yê li Akirê ewana jî dê berheviya ken dê qit'ê wana de ne. Ev ê şehîdê şerê dijî DAIŞ yê li def me tomarkirîn dumahîk hatin. Li gel şeşêt Akirê de bi dumahîk ên namînîn île tomarakanî bihêt em amadekariyet bo bikeyn.